جان ژیان سۆژانیە دلان li du alozmêjiyên peyhev şev û rojan. Li du bîranînên hîn xemgîn, hîn paraswan, hîn domandina jîn û jiyan, niqûtên xwînê di derdora hestî û kûrahiya laşê li du hêstan. Herikîn wek dirêjtirî ji demên êm bêsojiyan, bi rihê û rojên bêjan. Hîn zû derbas bûn wan rojên bîranîyên wek demên dişibê wek şengewan û şoxwan. Her kêleha jê derbas bûn parastwanê bîranîyên hestên ji kûrahiya rihan. Nas nenas, çi dil, çi raman, çi kenên veşartî, çi nêrîn, çi awir, wek di jiyana her însan. Roj û şevên li du bi hev, bi xwe û tevî nirxa yeksan, a di demên dawî di jiyan. Ber deriya bîrxan, her ne mehkûme lê xederî di nav laş, dûrî ji xwe jî wekî ferzêman. Şevên xurma xurma baranê, her gurme gurma pacê, lê bi hevdarî her ma her wekî paraswanî. Jînî bi hemû rengan, hal hundir, hal derve, nebû xemserwan, lê her wiha hewlewanên orman. Ferza qederî bê daxwaz, bi sepandanî ji nav rojên ji her yek xulekan. Dilê ji yek bedena yeksanî, dev jê bernade ew kedên temsîla rengên pîroz ên di jiyan. Rihm û ji kezebê, bi silav ber bi bîra nasnamê û bîrxebûnê, ramûseranê bi hevdûn man. Qet netirse rastiya jiyan, ya vîna her sebir û selameta jê afirîn, bi jê û ji nirxên ax û jiyan. Sepanî, ferzanî, cudatir çend dûr bînî, her wiha çiqas hebe jî di sojiya jê jî xirabjanî. Ne mümkün e biafirîne, ne bêjînî, ne bêjiyanî, ne bêyanî, li du xwe bixwazin jî her ji dûrî me xwe berovajî.